Rêka berev pêkînana kabîneya nû ya hikûmetê di nava Iraqê de û pirsgirêk û aloziya ez digel birêz Wafiq Cabrî şarezayê karûbarên siyasî yên Iraqê û navçeyê ku dê ji Bexdayê payekî rasta xwe digel me de bû ez ê behs bikim. Birêz Wafiq gelek spas ku hîn digel me de ne. Li destpêkê ya ji hemiyê girîngtir baştirîn mîkanîzm çi ye ku rêka berev pêkînana hikûmetê xweş biket û zêdetir ew pirsgirêk û alozî yan jî ew tehedayên li pêşiya aliyên siyasî çi ne ku bêne rakirin? Spas ji bo vê derfetê, silav ji bo temaşevanê Kurdistan 24. Ez di wê baweriyê de me ku pirsa pêkanîna hikûmeta Iraqê ku divê gelek hevpeymanî bêne kirin di nava di nava di nava aliyên Şîe de ku aliyên sereke her wiha li gel Sunne û li gel Kurdan jî. Ji ber vê yekê ev hevpeymanî wê wê serokwezîrekê serokwezîrekî destnîşan bike lê di heman demê de wê wê ew jî amadebûna Amadebûna wî hebe ku amadebûna wî divê pêwîstî bi piştevaniya aliyên din aliyên din hebe ji ber ku piştevaniyê aliyên din wekû Kurd û Sinne gelekî giring e ji bo ku serokwezîrê nû yê Iraqê bikaribe karekî baş bike. Wek ku dizanin niha kutleya mezin, kutleya çarçoveya hemahengî Du komîte pêk anîne, danûstandinên ji derve dike. Ji derve mebesta min ew e ku li gel hêz û aliyên siyasî yên din wekû hêzên Kurdistanî û hêzên Sunnî ji di riya van danûstandinan de dibe ku di demeke nêzîk de demeke nêzîk de ev danûstandin bi dawî werin û kutleya mezin were ragihandin. Ev jî wê bihêle ku hevpeymanî di navbera aliyan de zû bibe, zû bibe û piştre piştrî pesendkirina encamên hilbijartinan wê hemû jî pabendî wan wan Te jî behsa nav mala şia kir û bi taybetî jî ez behsa çarçoveya hemahengiyê bikim. Çunkî du mahêk axiftina bi taybetî jî ya dewleta yasa redkirina Kandîdkirina Sûdaniye bo wergirtina postê serokwezîrên Iraqê dahatî de. Heta çi rade bi taybetî jî ev pirsgirêkên nêvmala Şîe bi taybetî jî çarçoveya hemahengiyê dê wekin di nava wan de kaxez bêne têkelkirin, babet bêne têkelkirin, gîrûbûn hebe di pêkînana hikûmetê de. Belê nerînek hebû ku dewleta yasayê ku Sûdanî nebe serokwezîr, niha ew ê ku serokwezîr destnîşan bike ne dewleta yasa bi tenê ye, ji ber ku çarçoveya hemahengiyê gelek aliyan pêk tê, ev komîteya hatiye pêkanîn ku Malikî û Ehmed El Esedî karim bêjim û Hadî Amirî ye yan komîteya navxwe ew jî sê çar kesan pêk tê evana wê wê serokwezîrekî destnîşan bikin. Ev komîteya navxwe ku Emar Hekîm jî di nav de ye dewleta yasayê nûneretiya Nûnertiya hemû aliyan nake. Niha çarçoveya hemahengiyê 180 kursî hene, tenê dewleta yasa 28 heta 30 kursiyan heye. Nûnertiya hemû aliyan nake di nava çarçoveya hemahengiyê de. Wê destnîşankirina kesayetiya Serokwezîrê Iraqê wê divê lê têgihiştin di navbera aliyan de hebe. Dewleta yasayê nikare her tiştî bike. Niha ew e ew axaftina hemû beriya hilbijartinan lê niha piştî hilbijartinan tiştekî din e. Niha nakokî ez bawer dikim di navbera wan de nîne ji ber ku du komîte hatine avekirin ev komîte karê xwe dikin. Ez behsa layanê Kurdî û Sunnî jî bikim. Yanê Kurd û bi taybetî jî Parta Demokrata Kurdistanê ku parta yekemîn e ji aliyê denga ve bi destxistina kursiyan ve weke serkeftina yekem Çi pirsgirêk nebîne lê her ji destpêkê bi taybetî jî hêzeka wekiya Suniya Mihemed Helbûsî daxwaza postê Serokkomarê Iraqê dikir ku di esil de ew poste bi taybetî jî yekalî ye bo Kurdan. Heta çira di ev pirsgirêkên ku Sune çêdikin li beramberî Kurda dê wekit zêdetir pirsgirêka Şîeyan master lê bêt. Tekez daxwaza Helbûsî ji bo Serokkomar ê Iraqê ev ya wê pirsgirêkekê lê Şîe red dikin, Kurd jî red dikin. Ev daxwaz bi rastî wekû fişarekê bi kar aniye. Helbûsî serokê perleman jî Helbûsî nabe serokê perleman. Wek hûn dizanin ev ya nerîna aliyên çarçoveya hemahengiyê wek hûn dizanin Partiya Demokrata Kurdistanê li cem çarçoveya hemahengiyê cihê giringiyê ye. Wek hûn dizanin partî kursiyên zêde ji hemû aliyan aniye û bandora wê heye. Dîroka partî gelekî bi bandor e. Yanî çi hilbijartin heger nerîna partî, Partiya Demokrata Kurdistanê tê de nebe nayê kirin, wek hûn dizanim nabêjin ferzkirin lê lê têgihiştin li gel Partiya Demokrata Kurdistanê divê were kirin. Daxwaza Helbûsî çarçoveya hemahengiyê piştevaniyê wê nake. Heta ku navê Mihemed Helbûsî ji bo serokê parleman were destnîşankir ez bêjim Nayê qebûlkirin ji ber ku ber ku çarçove vê yekê qebûl nake heger rêkeftineke kurdî aliyên şîe jî hebe hinek aliyên sunnî jî vê yekê qebûl nekin. Helbûsî kesayetiyeke ne ne gelekî hezkirî ye di nava aliyên din yên sunne de wek hûn dizanin ew tenê fişarek bû di dema dema bangeşeya hilbijartina dihate kirin. Ez behsê bi taybetî jî Kurdan û bi taybetî jî Parta Demokrata Kurdistanê bikim. Yanê li destpêkê heta hilbijartin û bangeşeyê ji da. Babetê dirûşmê ku her girtî û daxwaziya wan a ku tewazin e, şeraket e, tewafiq e, heta çi rade ev e rêkxweşker e bo pêkînana hikûmeta dahatî û bi taybetî jî daxwaziya pêkînana hikûmetê heta dabeşkirina postan û rêxweşker bo yanî Iraqeke xweştir, baştir, xweşguzerantir, cêbicêkirina destûrî ye. Heta çi rade çarçoveya hemahengiyê dê digel van daxwaziyên partî bit hem Cêbicêkirina destûrî hem jî ew sê binemayên girîng ku Iraq li ser hatiye damezrandin bêne cêbicêkirin. Yani ser erdê waqi de. Ez li gel nerîna Partiya Demokrata Kurdistanê me li gel wan sê prensîpê ku ragihandine ev ya waqeya Iraqê ye bi rastî. Heger em heger em dûrî behsa dûrî serkirdeyên serkirdeyên Iraqê bikin miletê Iraqê dixwaze nûnertiyeke wan rasteqîne hebe nabe nûnertiya pêkhateyeke li ser hesabê pêkhateyên din bê kirin miletê Iraqê daxwaza nûnertiyê dike ev mesela tewazin û şeraket û tewafiq Tiştekî gelekî giring e bi rastî hişt ku prosesa siyasî aramî bikeveyê. Nabe ku tu li gel pêkhateyekê li ser hesabê pêkhateyeke dikin hevpeymaniyê bike. Nabe tu pêkhateyeke Iraqê ya resen piştguh bixwe. Ev ya tiştekî waqiî ye û wê tekez wê di hikûmeta bê de li ser van her sê prensîpan karekî baş bê kirin ji ber ku Iraq li ser Sê pêkhateyên sereke hatiye dabeşkirin, Kurd, Sunne, Şîe. Divê mafê hemû pêkhateyan yeksan be. Ev pêwist e hemû pêkhate şirîkê hikûmetê bin, nûnertiyeke wan ya rasteqîne di nava hikûmetê de hebe û wek hûn dizanin jî kursî li ser ew post û pile jî li ser asta kursiyan tê dabeşkirin. Baş e ez behsa kandîda bikim. Çimkî dewleta qanûn jî, dewleta yasayê jî êmaje pê kiriye. Me kandîdê hey bo postê serokwezîrê Iraqê. Mebesta min jê ew e zêdetir renge pirsgirêk li ser vî postî bin yê ji hemiya giringtir. Kî ye kandîdê dewleta yasa û kî ne evên bi taybetî jî dê êne kandîdkirin ji layenê şîeyan û çarçoveya hemahengiyê bo wergirtina vî postî? Belê, heta niha tu nav ji bo posta serokwezîr nehatiye ragihandin. Ew ku li ragihandinê tê belavkirin ew navana têne şewitandin bi rastî ji bo qonaxa bê. Heger dema ew dema destûrî ya destnîşankirî nêzîk bû. Wê nav bêne eşkerekirin yan jî ez karim bêjim sîmayê kesayetiya serokwezîr dê were eşkerekirin. Kesayetiya serokwezîr wê li gor mercên çarçoveya hemahengiyê bin ew ê ku destnîşînkirin. Ew wê çawa be li gor bernameya hikûmî ya ku wê bê belavkirin li ew jî hemahengî li gel pêkhateyên din veya tiştekî baş e ku çarçoveya hemahengiyê kesayetiyekê destnîşan bike lê berpirsyartiya wê jî ye li hikûmetên berê jî ne hikûmeta Sûdanê em behsa ê din bikin Kutle navekî destnîşan dikirin û ew piştre xwe ji berpirsyartiyê direvandin. Ev eya jî nayê qebûlkirin ev eya. Divê niha ew kutleya ku serokwezîr destnîşan bike divê berpirsyartiyê jî hilbigire. Divê hemû alî jî jê razî bin heta ku bibe serokwezîr. Divê ev Kutle, kutleya mezin yan jî ew hevpeymaniya were avakirin ku hikûmetê di hikûmetê pêk bîne, divê ji aliyê xelkê ve razîbûn li ser hebe, divê jî berpirsiyaretiya hemû wan neserkeftina jî li xwe bigire. Heta niha tu kesî nav destnîşan nekirine yan jî pêşkêş nekirine. Wek em dizanin bêtir kutleya mezin Navê serokwezîr destnîşan dike di nava çerçoveya hemahengiyê de jî dikaribêjim niha kutleya Mihemed Şiya Sûdanî ya hevpeymaniya wî ji a hemûyan kursiyê wî zêdetir e. Dibe ku lêtêgihiştinek di navbera aliyan de hebe heta ku navekî destnîşan bike. Ser asta herêmî û li ser asta nêvdewletî jî karîgerî dê çend hebin, çi bi erênî çi jî bi nerênî bo pêkînana hikûmeta dadî. Mebesta min hem Îran û hem jî Emrîka, Tehran û Washington dê çawa bi taybetî jî Iraq xweş destêwerdana dîr bêxit yan jî çawa ew hêze dê karîgeriyê li ser hikûmeta dahatî bikin. Çi ji gîrûbûnê çi jî bi lez pêkînanê. Tekez hêzên siyasî û çarçoveya hemahengiyê dizane ku bandorên herêmî û navdewletî wê hebin. Her wiha Ez karim bêjim dizane ku ev bandor li ber çav van bandoran li ber çav digirin. Ew dixwazin ku kesayetiyekî destnîşan bikin ku ji aliyê ji derve û aliyê herêmî û navdewletî neyê redkirin ji ber ku Iraq pêwîstî bi pêwendiyên herêmî û navdewletî ye. Wan ku dizanin Iraq niha niha ketiye nav wan bandorên navdewletî û herêmî. Ji bo wê yekê jî ew kesayetiya were pêşkêşkirin ji bo serokwezîrtiya Iraqê divê ji sê aliyan razîbûn li ser hebe. Ew hêzên hêzên navxwe yên Iraqê, Îran, Emerîka her wiha merce jî lêveger ku ew jî Necef e dibêje nerîna wan jî li ser hebe, erêkirina wan jî li ser hebe. Iraq wekû arasteyeke giştî ku kesayetiyeke ji bo serokwezîrê Iraqê were ji aliyê navdewletî de qebûl kiriye. Cabirî şarezayê karobarên siyasî yên Iraqê û navçeyê payekê rasta xwîn ji Bexdayê digel me de bûn. Spas bo we.